Çi kar be, çi kar be, eger te tê de hemû hunera xwe, hemû fantaziyên xwe, hemû hêza xwe bi kar neanî, çi kar be? Kar cemidî dimîne, bê tesîr dimîne, ferq nake yanî ha siyaset be, ha huner be, ha tiştekî pîşeyî be, ha sinetkarî be. Meselen, meselen yanî eger te di siyasetê de hunereke baş bi kar neanî, lawaz dimînî, klasîk dimînî, te hew dît êdî her kes diçe pêş, tu li paş hemûyan dimînî. Divê tu her demê biafirînî karê xwe. Çima behsa vê yekê dikim? Ji ber ku gencekî Rojavayê Kurdistanê ku ev 15 sal in li Almanya dijî, bi karê xwe yê kuafêriyê li ser TikTokê bi milyonan kes li derdora xwe kom kirine. Ji ber ku ew ne weke her kuafêrekî din e. Tiştê xerîb û ecêb çêdike. Meselen tenê min bala xwe dayê dema hatim tenê di 20 saetan de milyonek û 100,000 kesan li vîdeoyeke wî ya gelekî kurt temaşe kirine. Navê wî Ciwan Naso ye, xelkê Dêrîka Hemko ye. 33 sal in li Hanoverê dijî, saloneke saloneke kuafêriyê ji xwe re vekiriye bi riya TikTokê dikarîbû bala hemû xelkê bikişîne ser karê xwe. Ew tiştê nedîtî tîne serê xelkê. Meselen kê serê xwe xistibe nava destên wî li ser sosyal medya meşhûr bûye. Serê wan kesan bi zebeşan, bi hêkan, bi mayonez, bi lêmûnê, bi kola, bi fanta çêdike. Porê wan di nava destên ciwan de şeklekî gelekî ecîb û xerîb dibîne. Min hinek dîmenê dîmenên wî me ji we re anîne temaşe bikin. Ev civan serê yekî çêdike, binêrin hêkê di serê wî de dişkênîne, ecêb hat ji min re, piştre ka binêrin çi dike, serê wî bi hêkê dişo. Piştre çi dike? Piştre mayonezê ser serê wî de rodike. Ecêb e, belkî hûn nizanim yani ev jî bi rastî zêde nakeve serê min ev çawa çêdike van tiştana. Wê ew ê piştre bibe mîvanê me civan naso. Serê wî piştî hêkê mayonezê şûş lêmûne careke din piştre wê zebeş ava zebeşê bi ser serê wî de birjîne bi milyonan bi milyonan xelkê li van vîdeoyên wî temaşe kirine. Ka em biçin cem civan. Belê. Ev jî Sprite bû. Civan merhaba tu çawa yî tu bi xêr hatî min li vîdeoyê te nihêrî min li TikToka te nihêrî milyonan kes li van vîdeoyan temaşe dikin. Ev fikre çawa hate bîra te û xelk çawa natirse serê xwe dixe nava destê te te serê wan bi mayonez û bi zebeş û fanta û kola û hêkan bişoyî. Serî de ez xêrabûna te dikim Dilbixwîn. Gelek spas ji bo te û qenata Rûdaw û hevalê we teva de ku win xortê me yê Kurda hûn pêş dixin. Bi rastî ev fikra çawa hate cem min, gelek milet dihatine cem min digotin kend serê min de ye. Vêce me bi leymûna dişûşt û Sprite paqij dibû. Vêce me jî min ji cem xwe hêk û kola û û şebeş me jî tevlîhev kir me xista tirşik. Hemû fikrê te bûne? Xiste di TikToka xwe de. Ev hemû fikrê te ne civan? Ev hemû fikrê min in. Ez ev hemû fikrê yê min in. Min xiste TikTok de vîdeoya min a ewilî giha 27 milyona. Gelek e. Çi vîdeoyê min çê dikirin bi ecêba çêdibû. Heta bi va însanê Amerîkî, însanê Alman, însanê herê meşhûr min re çê dikirin. Ser vîdeoya min ewa jî çê dikirin û tiştkî belkî baş. Zerara vê yekê li heneka zerara wê li por tune civan. Li por yan zerara tim tune hiç nîne. Aha. Zirara tim nîne, him jê heneke û him jê baş e. Xelk Kurd têne cem te. Mesela min ên dîtin piranî xerîb in, Efrîqî ne, Alman in. Kurd jî hene ku porê xwe bi hêkan û bi mayonosê. Kurd jî hene. Kurd hene, Ereb hene, Alman hene, Efrîqî hene. Bi rastî pêşî de min digota hevalê xwe, min digot ka werin mesen fikirê min hene ez ê ser serê we çêkim, digot na naxwazim. Tirsiya. Îro mesen ez ji herî me milet tên dibêjin ka me pera dine te bes heme me bixe di TikToka xwe de. Bila suretê me jî tê de xuya bike. Gelekî keyfa wate yanî bêje ew niha dixwaze meselen Min re vîdeo çêbike. Hem tu wan meşhûr dikî hem jî tu li ser TikTokê gelekî gelekî hatiye naskirin û milyonan kes li te temaşe dikin. Fikrê te din hene bi kurtî civan ku tu dixwazî ji xeynî van çêkî? Bi xwedê hinek fikrê kurdî jî hene min dixwest çêkim min yek çêkir jî ez û cilê kurdî û yekî cilê erebî me lê kir ew jî Erebê Efrîqê rê Dubey wa de ne. Me çêkir inu yekî feqîr hate met'emê dixwest xwarinê bixwe xwediyê xestoxanê berdayê de. Me alîkariya wî kir me xwarin daye bi cilê kurdî û tiştkî me got inu Te her hebî civan berê me digot xelkê Amûdê tenê dikarin biafirînin tiştan îbda bikin vaye Dêrîka Hemko jî derketin. Zor zor spas civan Naso kuafêrê Van tiştan ez çi bêjim ji Hanovera Almanya mîvanê min bûyî gelekî spas. Kuafêrê tirşikê ye. Sax bî.